Silav, min divêtin ez di vê dirkê de behsê babetekî bikem, ew babete jî li ser van destkariyên ku leşkerê Tirkiya an dewleta Tirkiya li Sûriyê û li Iraqê û bi taybet jî evroke Herêma Kurdistanê em dibînîn û ew destêwerdanên li Qeterê û li Lîbya. Kabûçî dewleta Tirk Van destêwerdana bi şêwazên leşkerî bi kar tînît û bi cih tînît, merem jê çi ne û armanc jê çi ye û boçî Tirkiya, boçî çi welatê dî yê NATO ve girêdayî ne, boçî bi tehdîd anku bi destnîşankirî dewleteka wekî Tirkiya bi tinê, boçî Fransa ne, boçî Elmanya ne, boçî Ustralya ne, bo Keneda, bo Emrîka bi xwe ne. Li vê dirkê min divêtin ev Tiştê veşartî ku li pişt perdeyî ez bo hewe evroke aşkera bikem ku plana masonîzmê li ser vê çendê çi ye û bo çî rêkê didete dewleta Tirkiya destêwerdanên leşkerî di van welatan da biketin. Lê berî ez dest bi babetî bikem ez daxwazê ji hewe yên hêja dikem hûn youtubê min Subscribe biken anku îştîrak biken û like biken û ceresê an ew rismê naqosê klîk ken da ku pitir pêzanînên ku em dideyne heweyên hêja bo hewe wek nameyek bêt û hûn ji van babeta bêbar nebin. Supasiya hewe kem her kesekî îştîrakê di Facebookê min yanî di Youtubê min da biketin. Li vê dirkê da min divêtin ez bo heweyên hêja planeka masonîzmê aşkera bikem ku ev plana masonîzmê di sala 1923 da di Peymana Lozan da ya hatiye îmzakirin bi li ser 143 benda demê Xîlafeta Osmaniya hilweşiyay û Etaturkî viyayî komara Komara Tirkiya rabgehînîtin lê ev komara ya ya Tirkiya bi ragihandina wê divêtin danpêdaneka nêvnetewî hebît li ser û ev danpêdana nêvnetewî wî serdemî li ser destê Îngilîzî û Fransa bûye. Lewma jî Peymana Lozanê di sala 1923 de li ser 143 benda îmza kirin dewleta Tirkiya û Etaturkî bi xwe îtîraf bi vê çendê kir ku îmza ket ji bo sed sala evan 143 benda destkariyê tê daneketin û ev sed salên henê di bîte sala 2023 ev peymana henê dê ête bidîmahîkirin û piştî ev peymane tête bidîmahîkirin Tirkiya dê ji bin vê bendê derkevîtin û hindek xal min divêtin ew xwe 143 xalit îmza kirîn li ser destê Etaturkî û hevpeymana hîngê ku me gotî Îngilîz û Brîtanya, Îngilîz û Fransa bûn. Lê li vê dirkê min divêtin ez bo hewe behsê çend xaleka bikem. Xalek ji vana divêtin tenazulê ji xîlafeta Osmanî anku împeratoriyeta Osmanî biketin, ew tenazul kirin û piştî hîngê divêtin xelîfê Îslamê ji Tirkiya derbêxin, ew jî derêxist û serwet û samanê wî hemî bête desteserkirin. Xaleka dî jî divêtin dewleta Tirkiya eva Komara Tirkî pê tête ragihandin, Divêtin Etaturk îlam biket, danpêdanê biket ku ev e dewleteka ilmanî ye ne ya îslamî ye an ku dest ji xîlafeta îslametiyê hate berdanê. Du xalên gelek gelekî giring yên heyn di vê dirkê de min divêt ez bo heweyên hêja bêjim. Dîsa di sala 1923 de her twê Peymana Lozan de dewleta Tirkiya îmza kiriye ku nabît bo mawê sed sala, Ew petrol anku taqe, gaz û xaza xwe ji bin erdê Tirkiya derbêxîtin û ev e helbet şikestineka mezin e ji bo sed sala bo dewleta Tirkiya. Û xala duê ew jî geleka giring e û şikestin bûye heta vê gavê ji bo dewleta Tirkiya ew bûye ku ew mezîqê di navbera anku ew tengava ya avê di navbera Deryaya Reş û Derya Mermere dibêjinê mezîq Belfort, Belfost, Besfort biborin, ew mezîq Besfort bû mawê sed sala Tirkiyaya îmza kirî. Ku hîç mersûmekî gumirkî yanî hîç risûmatê di gumirkî ji wî mezîqî ji dewletên Ewropa û hîç welatekî ne êne wergirtin. Helbet eve jî karesateke ji bo îqtîsadê Tirkiya û Tirkiya li ser vê çendê ya îmza kirî ku ji mawê sedsala da neçêdbîtin ew Petrola xwe, gaz û xaza xwe taqê ji bin erdê xwe derbêxîtin û naçêbît jî ya duê ew wê rêka ya behrî an merfe'ê behrî ev ê di navbera ya ya Mazîq çi dibêjinê Behra Reş û Behra Mermere de çi risûmatê di gumirkî ji hîç baxîreka Ewropî û hîç welatekî naête wergirtin. Di vê dirkê de eger bê to em temaşa bikeyn divêtin dewletên Ewropî anku masonîzm çi bikin heta Tirk nebine xudanê petrol û vê jêrxaneya ya bin erdê Tirkiya ku hemî petrol e û gaz e û xaz e û zêr û zîve û gelek meadinên dîn e ji bo sedsala Tirkiya neşiyaye derbêxîtin belê li sala 2020 ê Tirkiya dê vî karî ket û dê derê xît û Tirkiya ji sala 2023 dê vê behra di navbeyna vî deryayê dergehê behrî evê di navbera Medîq Behra Mermere û Behra Reş de dê risûmatê di gumirkî wergirîtin û Tirk dê îqtîsadê wê gelek bilind bît û dê gelek mezin bît. Di vê dirkê de Tirk dê bîte dewleteka xudanbiryar çunkî îqtîsadê wê dê zêde bîtin Û dê şitin vî pêşesaziya xwe ya pêşkeftî ku em bînîn Tirkiya dewleteka zêde zêde ya pêşkeftîye di pêşesaziyê da jî ya çekî çêdiket ya baxîra çêdiket sîlehê wê hemî 60% 65 sîlehê wê ji wê derdikevî tu ji pêşesaziyê tu an ku ji meamilê tu eger bê tu dewleta Tirkiya vê bin erdê xwe derbêxî tu wekî van dewletên Yên yên petro OPEC da bibîte welatekê xudan gaz û xaz û gaz û xazê jî bifiroşîtin wate dê serî ji gelek dewletên Ewropa stînîtin û welatekê bisurman anku welatekê îslamî û bi taybet jî hosayê îxwancî bi serokatiya Erdogan eve metirsiyeka mezin e li ser Ewropa û eve metirsiyeka mezin e li ser Masonîzmê. Lewma jî ne Ewropa û ne masonîzm nahêlît û rêkê nadetin ku Tirkiya bigehte vê qûnaxê. Lewma jî ev ê tenê çi dikin û plan çi ye ji bo dewleta Tirkiya ku nehêlin dewleta Tirkiya bigehîte vî astê ku em dibînîn yê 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 metirsîdar li ser li ser welatên Ewropî û yê masonîzm. Li vê dirkê de tu temaşa bike dewleta Tirkiya dewleteka ya çi warîdat nîne an dahatî nîne ji zîraetî û siyahetê zêdetir. Eger tu bêyî û temaşa bikeyî zîraet û siyahet tenê têra hindê nakin ku welatekî 85 ta 90 milyonî bi vî şêwazey bête bipêşêxistin û pêşvebirin. Lê çunkî Tirkiya gelek zêde gaviya beramberî Ewropa dike tu temaşa bike eger tu Li gel Rûsya pêk hat ji saroxên S 400 bikirîtin û berî çar sala li gel dewleta Elmanya şiya rêk kevîtin ku du xewasêt behrî ev em çi dibêjîne ew xewasêt bin avê de çin her xewasekî ji vana bi 300 milyon Euroya li ser dewleta Tirkiya rawistiya. Belê eger bê tu sibahî sala 2023 de Tirkiya vê meadinê xwe derbêxît û vê petrola xwe derbêxîtin, Tirkiya dê şêtin van xewasa çêketin û ne bi 300 milyona li ser wê pirawistin, belkî ev xewasên henê bi 60 milyon euroya li ser dewleta Tirkî pirawistiyên. Wextê tu temaşa bikeye, Dewleta ka wekî Tirkiye ku ne bi tenê dê li vê dirkê rawistiyêtin ku sîlehî çêketin, belkî dê vî çekî firoşte dewletên dî jî. De wate dê zerer fsîka çekê Emrîka û yê Ewropa kevîtin. Ji ber vê çendê eve nahêlin dewleta Tirkî bigehîte wî astê ku em dibînîn evroke dewleta Tirkiye ya ya destêwerdanên leşkerî diketin. Pitir ji 150,000 eskerê wê vê gavê yê daxilî. Sûriyê bûy, yê daxilî Herêma Kurdistanê dibîtin, yê daxilî Iraqê bûy, 35,000 eskerê wê yê li Qeterê, 35,000 eskerê dî yê firêkiriye Lîbyayê, eger tu bêy û temaşa bikey, ev e nêzîkî 200 ta 250 heta 300,000 eskerî dewleteka wekî Tirkiye ku hîç îqtîsadek nîne, Yê vî leşkerî henê hemiyê daxilî van dewleta diketin, ev leşkerê henê hemî xarin û vexwarin divên, têşt û firavîn û şîf divên, libas divêt, derman divên, miaş divêt, ew fîşek û teqemeniyê teqînin hemî bi dolar û pare li ser wê dewleta dibêjinê Tirkiya têne nivîsandin û masonîzm bi hemî şêwazekî Ya para dete Tirkiya û piştevaniya Tirkiya dike tu wek NATOyî tu deyndar jî bî em dê misteed bîn harîkariyê te keyn û plan vî pareyî bi milyarê dolara sedeha milyarê dolara dewleta Tirkiyê evrokeya li Efrînê û Cerablûsê û Elbabê û Êdilbê û Beşîqê û û Herêma Kurdistanê serif diketin ji bilî wan leşkerên evroke li Lîbya û evroke li Li Qeterê eve hemî mesrûfat in û eve hemî pare ye ji dewleta Tirkiya têne hesabkirin û têne zerermendkirin û ev dewlete ya para deyn diket û li vî eskerî serf diketin. Eve planeke masonîzmê ye, masonîzmê divêtin heta sala 2023 dewleta Tirkiya pitir ji sê ta pênc trilyonêt oyroy an dolarî qerdar û deyndar biketin. Boçî? Çunkî eger bê tu dewleteka ya ya îslamî û îxwancî ya ku serkêşiya wê Erdogan diketin û bi vî şêwazê he pêş bikevîtin dê ser ji Ewropa hem yestînîtin û dê li Ewropa û Emrîka pişt rê kevîtin û hîç planeke Ewropî û Emrîkî na cih înîtin û ev e metirsiyeka geleka mezin e li ser. Lewma jî eger tu bêyî û temaşa bikey Erdogan kesekî masonîzm e û eger tu bêyî û di eslê Erdoganî de pirsyar lê bikey, Erdogan di koka xwe de û di eslê xwe de jî ne bisurman e. Belkî kesekî evroke em şên bêjîn cuhiyeke ji deyk û bab kevin, ji bab û bab û kalê tu yê dikevin cuhî ye û di eslê xwe de masonî ye. Lewma jî ev Erdogan e an jî ev kesê henê masonîzmê yê rakirî ji bo hindê ku da dewleta Tirkiya xirab ket, da dewleta Tirkiya parçe ket, da dewleta Tirkiya qerdar û deyndar ket, ev planên têne kirin hemî bi nivîsan û bi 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 zanebûn Erdogan yê diketin ji bo hindê ku dewleta Tirkiya parçe biket û qerdar ket û deyndar ketin. Bi van mesrûfatên zêde hemî zengînên cuhiya û hemî zengînên masonîzmê evroke para dikene di nav banqê Tirkî de û û mesrûfatî li eskerê Tirkiya diken û çek û sîlehî didenê û eger tu bêyî û temaşa bikey ew saroxên S 400 evên ku Rûsî dayne Tirkiya, helbet ev e hemî bi plan bûye û bi sedeha milyarê dolara ev karên henê naêne kirin eger tenê ji bo xirabkirina dewleteka wekî Tirkiya nebît. Lê li vê dirkê dewleta Tirkiya bi vê çendê ya xweşbîr vedibe çinkî serokê wê anku Recep Tayyîp Erdogan ya bi planên masonîzmê bi cih tînîtin da ku ta berî sala 2023 Tirkiya di navbeyna sê trilyon ta pênc trilyona deyndar û qerdar bîtin. Piştî hîngê demê ev qeret kefte ser dewleta Tirkiya, Tirkiya dê berev îflasê çîtin. Boçî? Çunkî eger du zengînên cuhiya parêt xwe ji banqa Tirkî bikêşin, ji banqê Tirkî bikêşin, Tirkiyê nan nabît bixwit û Tirkiya miaş nabît dete fermanberên xwe. Lewma jî Evên henê di ferz ken ser Tirkiya û ev parên henê hemî bi faîz û bi plan dê yanî ku bi rîba dê zêde bin û roj bo rojê dê zêde bin, dewleta Tirkî eger bêt û neşêt vî pareyî bidetin ew dê daxwazê ji dewleta Tirkî ken ku bîrêt xwe yêt petrolê bifiroşte me, ku bin erdê xwe bifiroşte me ji pêş parêt me ve û dê bêjtê. Mezîqêt nabeyna Behra Reş û Mermere de bo çend sala dê teslîmî me key û em dê bi xwe wan risûmêt gumirkî ji pêş parêt xwe ve wergirîn. Dê daxwaza deynêt xwe ket Tirkiya deynînin bi denê dê bêjinê metarêt xwe bifiroşe me, dê bêjinê seddêt xwe bifiroşe me, me'melêt xwe dê firoştê û hemî tiştekî Tirk dê beramberî wan deyna det û Ev deynê tenê an ev karên henê hemîna bine 5% jî beramberî wan deyna ewên masonîzmê û cuhiya dayne Erdoganî û dayne dewleta Tirk. Wî demî dewleta Tirk namînî dewleteka ya bi vî şêweyî bi hêz û û bi şiyan ku bişêt beramberî masonîzmê û Ewropa û Emrîka rawestiyêtin. Dê dewletek bît bi serwet û saman û milk û emlakê wê hemî bo zengînên cuhiya û masonîzmê bin. Û ev plana. Ev rûke em dibînîn ku Tirkiya ya daxilî Herêma Kurdistanê bûy û Tirkiya daxilî Iraqê bi xwe jî bûy û ev mesrûfatê leşkerî ku Tirkiya gelek ji taqet û quweta Tirkî zêde ne. Heta min divêt ez vê pêzanînê bideme hewên hêja berî şerê Efrînê, berî Tirkiya Efrînê dagîr biketin, dewleta Tirkî bi 676 Milyar dolara ya deyndar bû. Di 45 roja de şiya Efrînê dagîr biketin. Di mawê 45 roja de mesrûfatê leşkerî li ser eskerê Tirkiya sê milyar û 400 milyon dolar bûn. Helbet ev e ji bo dewleteka wekî Tirkiya ku îqtîsadê wê sifr e, tunîne, gelek e û ji bo mawê du sê salê dî bi vî şêweyî vî eskerî bi xwe dan ket, dê ji navbeyna sê ta pênc trilyonê dolarî Deyndarê masonîzmê bît û eve karekî gelekî xirab e ji bo dewleta Tirkiya, eve dê bîte herifandin û xirabkirina dewleta Tirkiya û helbet divêt em ji bîr nekeyn parçekirina dewleta Tirkiya berjewendiya miletê Kurd daye di misteqbelî de. Bila kes xwe dilgira neketin û bêjîtin. Ku Iraq neşêtin dewleta Tirkiya ragirît Herêma Kurdistanê neşêt ragirît an Herêma Kurdistanê ya dewleta Tirkî tînîtin hîç kesek neşêt dewleta Tirkî eskerê Tirkî ragirît ne li Iraqê û ne li Sûriyê çunkî bi plana masonîzmê ev karê henê yê tête kirin û bi plana masonîzmê dewleta Tirkî dê berev parçebûn û îflasê çîtin. Hîvî û umêdêt min ew in ku ev karên henê an ev pêzanîne min ji bo hewe ragihandibîtin û hewe bawerî bi vê gotinê hebît. Dîsa jî dibêjim YouTubeê min îştîrak bikin, subscribe bikin da ku her planeka her pêzanîneka dî ya ez belave bikem ji bo hewe wek nameyek bête ser, rîsalek bo hewe bêtin û hîn guhdarî bikin. Û rojeka xweş bo heweyên hêja daxwaza serkeftinê ji bo miletê Kurd li her çar parçên Kurdistanê dikim. Roja we bimîne xweş.